denge gel, denge Kurdistan'ı. Jinavendan û çiyan Radyoyê Dengê Gel dem baş godarên hêja îro 11 Tirmê 2025 ên li Brükselê saat 9 li Amedê de em ên û çên serî bi pêşkêş bikin dem azadiya rêbera Poye. Belêgodarên hêja îro ji ber girîngiya rojê ji bo beşdariya merasimê bi sedan kes li Başûrê Kurdistanê ye. Piştîbanga rêbera Po a dîrokiyê bidîmen çavê her kesî li merasima çek berdan û daxuyaniya komekgerî li Başûrê Kurdistanê ye. Di vê çarçoveyê de ji bo şopandina merasimê heyeteke ji 150 kesî berê xwedan Başûrê Sileymanî. Di nava heyetê de hevserokên Dem Partî û DPP parlamenter parêzer nûnerên rêxistên civakê Rewşenbîr nivîskar û rojnamavan hene. Hevserokên Dem Partî DPP keskin bayîndir ji Silûpiyeyê. Parlamenterê Dem Partî Serhat Eren û rojnamavan Kenan Kırkayak jî ji Amedê beriya ku rê bikevin peyamdan. Şandiya Bakur ji aliyê waliyê Duhokê şewirmendê Nêçîrvan Barzanî û parlamentera vê hatiye pêşwazî kirin. Piştî silavkirin û hevdîtîneke Kurd hevserokê DPP keskin bayîndir li ser navê şandeyê daxuyanî da. Ji bo çareseriyê îro wê gaveke dîrokî were avêtin. Ev gav wê ji bo aştî û civaka demokratîk deriyê nû veke. Di serî de desthilatdarî divê tevî PKK'yên Tirkiye xwedî li vê pêvajiyê derbikeve û gavên encamgir bavêjin. Em çin Başûrê Kurdistanê em vegal îro nihar li Silopiyê sibê jî wê merasimekî ji bo çekdayînên ya pekekî bersiva bangawaziya Birêz Öcalan wê pêk wê em zanîn jî dunya jî hemî ji piştî sibê wê berê xwe de dewleta Tirkiye gelo wê dewleta Tirkiye û hikûmeta AKP wê çawa bersiv bide. Di pêşî de yê ku biryar dane biryara çekberdayînê dane pêwîst e ku ji bo wan ku ew tevlî siyaseta demokratîk bibin, tevlî civaka demokratîk bibin, tevlî jiyana demokratîk bibin, pêwîst e ku yasa bên derxistin. Îro ji Amedê şandeyekî derdkeverê saetek şûnda nêzîkî 150 rewşenbîr siyasetmedar rojnamevan nûnerên saziyên sivîl partiyên siyasî dê ji Amedê birêk kevin ji bo vê merasimê bişopînin derbasî Herêma Kurdistanê bibin. Bêguman ev gavên dîrokî bi îradeya Birêz Öcalan tên avêtin. Birêz Öcalan înisiyatîfekî girt pişt 27 Sibatê de bangewaziyekî kir. Dojî me dengê wî bihîst cara piştê 26 sala raya giştî dîmenê wî dît dengê wî bihîst ev bi tena serê xwe geşedanekî pir mezin e daxuyaniya wî da daneyên girîng hene tespîteyên girîng hene behsa pêvajoyekî nû dike behsa serdemekî nû dike ev serdem tenê ne ji bo Kurda ji bo Tirkiyeyê ji bo rojhilata navîn rê dide nîşan rêya çareseriyê dide nîşan ji ber vê yekê jî girîng em ê rojên pêş de jî bandorê vîya hîn zelaltir bibînin. Girtiye ji doza PKK bi daxuyaneke gotin roj ji Kurdistanê ji rû ve hilat. Girtiyen ji doza PKK yeni girtigihan ji ajansa Anîferê axivîn û anîn ziman ku wan dengê rêberapo ne dengê rêberapo nebihîstibin jî weşandina dîmen bi coş pêşwazî kirine. İsmet Akın li girtika Sincanê hejmara du dîmene û dimîne û got 26 salin deng û wêneyên rêbertî nedihate nîşandan. Ev jî zilim bû. Ev zilim li zindana hîna jî li hemberî me dewam dike. Kanalên ku em dikarin lê temaşe bikin li pêşiya bihîstina dengê rêbertî dibîne asteng. Dema ku me wêneyê rêbertî dît rastiya ragirtina wî ya 26 salan
Öcalan zindanê hestê hevrêtiya kêm carekê din bi me dahîz kirin. Girtiyên ji doza PKK'yê li girtika Düzceyê jî wiha gotin. Bi hewldana avakirina civaka demokratîk weke dilsoziya bi bîranîna manêwî ya nirxên û xwe re em ê heta dawiyê bixebitin. Bi vê wesileyê em rêberê xwe hemû hevalan û gelê xwe silav dikin. Girtiyên ji doza PKK'yên li girtika Sincanê tîpafê hejmariyek jî gotin yên ku bi destûra dîrokî neguherên dîrok wê bi xwe li gorî xwe wan biguherîne. Em ê bi pêşengiya rêberê xwe guhertina rast pêk bînin û li gorî wî tev bigerin. Nöbet azadiya ji bo azadiya fîzîkî rêbera POK 25 Hezîrana 2012 de hatibû destpêkirin de hefteya 682 de dewam dike. Ev çalakê her hefte ji aliyê Komê Kurdistanî ji dostên wan ve tê rêvebirin. Nöbeta vê hefteyê ji aliyê çalêkvanên jin ên kampanyaya Women Defend Rojava ya li Almanyayê ve devir hat girtin. Jinên internasyonalîst Nel Mohlam, Petra Önen, Repsis Alpers û Lil Gurber di koma vê hefteyê de cih girtin. Jinên Alman dibêjin paradigmaya rêbera po bandor li wan kiriye. Lil Gurber guhertina ku ramanên rêbera po di jiyana wan de pêk aniye û hatîne ziman. Em ji bo azadiyê li virin. Ji ber ku têkoşîna hevpar ji bo me pir giring e. Fikrên rêbera po yên derbarê jinan de ji bo min pir giring e. Abdullah Öcalan ji bo me roleke giring dilîze. Me paradigmaya wî xwedî û bi jinên Kurd re me nîqaş kiriye. Me fêm kir ku di navenda ramanên wî de rola jinan heye. Di mafê jinan de heta niha me zilamek ku bi qasê Öcalan kûr bûye û tê dikoşe nedîtiye. Petre Önen jî balkişan ser azadiya fîzîkî rêbera po û got em bank li herkesî dikin ku vê dûrûtiyê eşkere bikin û ji bo rûmeta mirovanî adalet û aşiyê tê bikuşin. Divê herkes aştiyê bixwaze û ji bo azadiya Öcalan tê bikuşe. Robert Alper jî balkişan ser rewşa şer a cîhanê û anî ziman ku ramanên rêbera po ji bo hemû gelên cîhanê alternatîve û wiha dewam kir. Em niha di şerê cîhanê ya siyemîn de ne. Em vê yekê li Xezayê, li İran, Sûriye û di êrişên Tirkiyeyê dibînin. Li hêvî jî heye. Fikra konfederalizma demokratîk û paradigmaya modernîteya demokratîk a Abdullah Öcalan ev hemû nêzîkatî dikarin me ji van şeran rizgar bike. Robert Alper destşan kir ku vê paradigmaya ne tenê ji bo gelê Kurd ji bo gelên cîhanê jî riyekê azadiyê nîşan dide. Robert Alper dawî bank li jin û ciwanên li çar alên cîhanê kir ku ji bo azadiya Birêz Abdullah Öcalan tevlî vê berxwedanê bibin. Çalakiya nöbetê ya li Maxmûrê jî ya ji bo azadiya fîzîkî rêbera po di roja xwe ya 722 de didome. Çalakiya nöbetê ya li wargeha penaberan Aşêt Rûstem Cudê Maxmûrê di 20 Tirma 2023 de ji bo azadiya fîzîkî rêbera po destpêkir bû. Çalakî di roja xwe ya 722 de koma ji 141 didome. Nöbet bi beşdariya xelkê wargehê li saziya malbatên şehîdan devrî komanû hate kirin. Piştî rêzgirtinê li ser navê koma 140 Pınar Bayar Axvî. Piştî banka rêbera po malbatên şehîdan kêfxweşiyên xwe vedibêjin. Dayika şehîd Şîlan Kobanê Fatma Silêman Hebeş wiha dibêje. Piştî ew sal me cara ewil wiha bi dîmen rêberê xwe dît ne tene ez tevaya gelê me bi bandor bû. Em kêfxweş û şanazin û bawer dikin ku em ê carekê din rêberê xwe bibînin û wî hembêz bikin. Min cara ewil di salên 1982 de rêber Apo bu mêvanê mala me. Me destpêkê ew nas kir, piş re hevalan ji me re got ev rêberê me ye. Wê demê min kêfxweşiyek cuda hîs kir ku min rêberê xwe dîtiye. Dayika Fatma da zanî ku wê cara duyemîn rêber Apo li Akademiya Şehîd Masum Korkmaz dîtiye û wiha dewam kir. Hingê salvegera damizrandina tevger azadiya Kurd bû. Geça min di nava Quntağê de di himbizê min de wefat kir. Min bi bedengiyekê keça xwe bi odeyekê din û ez carekê din tevlî şahiyê bûm. Dema ku şahî bû
بداوی بو من جوان رگوت کو کچا من ده همبه زمین ده وفات کریه همو کسل نور آمده سرساقی جمن رخوست و شاشما ریبرا پوژهات دست خواه دریجمین کر و جمن رگوت یاد سرت ساقبه پشتی تماشاکینا دیمن ریبرا پوجاردن او هستین مه وکه روژا پیشی گش بو ام ریبر خواه و گریداینه از دوی باوری دمکو ام جاره کدن ریبر خواه ببینن ام وی همبز بکن و ام آزادی ریبر خواه یا فیزیکی میسوگر بکن از سلاو خواه ریبر خواه جتوای شورشکرن ولات خواه دشینم مالباتن شهیدان بیجن دیتنا ریبر اپوج بو مجیانه که نوی مالباتن شهیدان لسر دیتنا ریبر اپوج آن فراخ من دایکا دو شهیدان شازی ابراهیم وحد بیجه دنوا 27 سالانده نیزی سه جاران وینین ریبر اپوج ایمرالی درکتن لینه هی ترمه دیتنا دیمن ریبر اپوج جدا بو تو کز نکار گل و ریبر اپوج هف قط بکه ام جاره کدن دیار دیکن کو آخفتنا ریبر اپوج بو ما پرسپکتیفه نوری احمد جید بیجه 27 سال در باز بون لدم عمل ریبرتی دید دیمنان ده میزه کرن هاجی او خطا راست باوری او خطا مروی دروی وی ده دیاره بخوره جیهان همو حنبزدکه و او جی جباوری بگل خوره ته پشتی اوقات سال جارا یکمک و دیمنک ریبرا پوژی جبو ما واته ایک پرمزن بو دایکا شهیدان رابیا قواست بیجه دیمن ریبرا پو مورالک مزن دامه همویان دوا کومه روش ریبرا پو دید و ما مورال ویدید مج مورال و هیزکه پر خوش جسروک آپو گرد ریبرا پوش بوگل خواه دی ایمرالیه ده بسالان لبر خواه ده جبو ویجید و ام جی لگوری وی که بخبتن او خودی لکه دا ریبرا بودر بکبن Hamza Yunaştı pişti 30 salan hate berdan Hamza Yunaştı kuli girdika hejmar dudu ya be evle kariya bilanta Kandıra'ya Kocaeli dahat girtin pişti 30 salan hate berdan Yunaşlı li peşe girdike jehla malbat u xizmen xoy u saziyen demokratik ve hat peşvazi kirin de peşvazi de Yunaşlı kevuka spi ku sembola azadi u aşçı de frant u gut pevaju hejnu despekiriye jibu ev pevaju biser bikevet tişta jdestemete em amade ne bikin jibu jareke azat u demokratik emeti koşuna xwe bidomînin. Sohre Gut li Suriye de 24 saatan de 11 kes hatine kuştin li guri navenda çavderiya mafe mirvan az Suriye Sohre de 24 saatin de daxuyani ekta. Sohre diyarkir kul Şam, Humse, Hama, Laskiye, Tartus, İdlib'e gelekes de Taife, Alevi u Şii birêbazên cuda hatine kuştin. Çi de êrişên çekdarî de yan jî bi ser de girtina malan de. Li Humusê sê Alevi buyerên guleavêtinê yên cuda de hatine kuştin û yek jî birîndar bûye. Li Şamê jî du zilamên Alevi hatine kuştin û yek jî li kampa Yermukê hatiye kuştin. Li bajarên Tertûz, Hema û Îdlibê birêbazên dişibin hev sê welatî hatine kuştin. Li Laskiyê jî hêzên ewlehiyê di serdegirtinan de sê ciwan kuşt. Ev rageşî û bûyer digel bi dawîbûna dema diyarkirî ya ji bo Komîteya Lêpirsîna Rastiyên Têkildarî Komkujiyên Perava Sûriyê de pêktin. Su penç hêz û partiyên siyasî daxuyaniyên Thomas Brak red kirin. Su penç parti û hêzên siyasiyên li Bakur Rojatê Sûriye bi daxuyaneke hevpardan û daxuyanên dawî yên nûnera Amerîkayê Sûriye Thomas Brak red kirin. Hêzên siyasî daxuyaniya xwe de wiha dibêjin. Daxuyaniyên Brak li dijî rola wî weke navbênkarê nêzîkkirina nêrînan a li dijî rola erêniya Amerîkayê ne. Ev tê wateya ku ewlehî û îstikrara li Sûriyeyê xira dike. Cewhera krîza Sûriyê û sedemên destpêkirina şoreşa gelê Sûriyeyê ya 2011 ji ber siyaseta yekparêz û netewperestiyê derket. Gel li dijî rejima basê ya yekparêz serî hilda û daxwaza avakirina dewleteke pirrengî û
û nenavendî kir. PKK'ên li herêmên Bakur û Şatê Sûriyê çend salin hewl didin modeleke rêveberiya li ser bingeha rêvebirina Xweseriya Demokratîk ava bikin. Modelê hatiye avakirin ji gelê Kurd, Arab, Suryanî, Asûrî, Tirkmen û komên Xwedî baweriyên cuda dibin yek sîwanê de bi nasnameya xwe û wekhev hembêzkirine. Van gelan hêzeke leşkerî Qasê de ava kirin li dijî terorê û hêzên dagirker têkoşîn kirin yekparetiya Sûriyê parastin. Ev hêza gelan îro jî bi koalîsyona Navnetewê re li dijî terorê têkoşînê dike. Partiyan balkişan ser peymana dehê adarê ya di navbera fermandara giştiyê Qasê de Mazlûm Abdî û Serokê Desthilatariya Demkiya Şamê Elşar Raw got divê çareseriyeke siyasî giştî biriya dan û standinên di navbera tevahî aliyan de pêk bê û Sûriyeke Demokratîk werê ava kirin. Belêgodan Cemenûçeyên serespî pêşkêşkir li belê em merasimê em ê bişopînin em ê her gerî em ê we agahdar bikin em niha berê xwe didin Sterk TV her wiha li başûrê Kurdistanê jî merasim tê şopandin yekser vê derê zindî yê werê weşandin em ê jî bi zindî bi were parve bikin ana xatirê we din baş.